Heta niha bajarê Minbic di rewşeka xerab de ye û lev û tevgerek mezin heye ji aliyê çekdarên Encûmena Minbic ya Leşkerî û hêzên Hevpeymaniya Navdewletî piştî ew teqîna ku bajar hejand. Êvara Înê êrîşek hate ser hêzên Hevpeymaniya Navdewletî li Minbicê bi rêya mayînekê ku di encam de du leşkerên Hevpeymaniya Navdewletî jiyana xwe ji dest dan û heftê din jî birîndar bûn û hindek ji wan rewşa wan xerab e. Gotobêjê Wezareta Birgiriya Brîtanya eşkere kir ku yek ji leşkerên Brîtanî ku li Sûrî dimîne hate kuştin di encama wê êrîşê de. Ji aliyê xwe ve ajansa Reuters eşkere kir ku ser zarê du berpirsên Emerîkî ku nexwestin navên wan werin eşkerekirin ku nasnameya leşkerê din yê ku hate kuştin di êrîşê de Emerîka ye. Ev êrîş ya yekem e li ser hêzên Hevpeymaniya Navdewletî li dijî DAIŞ li Sûriyê di sala 2018 de û di encam de birîndar û kuştî dikevin. Ev êrîş tê piştî şeş rojan ji hewldana kuştina berdevkî bi navê Encûmena Minbic ya Leşkerî Şervan Derwîş ku di encam de Şervan hate birîndarkirin. Ev bûyer tên di dema ku Serokê Tirkiyê behsa amadekirina xwe ji bo kontrolkirina çar deverên din lê Bakurê Sûriyê. Recep Tayyip Erdogan duh civînek li pêşiya serokên bajaran got, Me dest bi amadekariyên pêwîst kirine ji bo rêzgarkirina Kobanî û Girê Spî û Serêkaniyê û Hesekê ta an bigihin sînorên Iraqî ji terorîstan. Erdogan her wiha gotibû ku Serokê berê yê Amerîka Barack Obama sozek dabû min ku wê hemî rêxistinên terorîstî vegerîne Rojhilatê Firatê û xelkên resen yên bajarê Minbic vegerîne.